Dem baş temaşevan û guhdarên Ark TV bernameya Dîbeta Arkê dest pê dike. Xeleka me ya vê carê bi navê bêkarî û rola bazirgan û xwedanê kar her wiha aliyên siyasî di kêmkirina vê yekê de di nava penaberên Kurdistana Sûriyê li Herêma Kurdistanê. Em hemî zanin ku rêjeya bilind ya pir di penaberên nava penaberên me de rewşa wan gelek xerab e ji ber nebûna kar ku derfetê kar gelekî kêm in. Em ê vê mijarê û hinek mijarên girêdayî vê babetê bi mêvanê xwe re guftûgo bikin. Penaberên Sûriyê yên ku ji ber şer û pevçûnan ji Sûriyê derketin û berê xwe dan welatê derdora Sûriyê da ku jiyanek xweştir ji bo xwe û malbatên xwe dabîn bikin, rastî gelek kêşe û nakokiya hatin, bi taybet bêkariya ku di nava penaberên Kurdistana Sûriyê de belav bûye. Derdora 250,000 penaberên Sûriyê li sê parêzgehên Herêma Kurdistanê bi cih dibin, piraniya wan bê kar in, ji ber nebûna derfetên kar yên baş ku bandoreke xerab li ser wan penaberan feriz kir. Lê di heman demê de rêjeyek heye di nava wan penaberan de ku kar dikin lê bi nirxekî gelekî kêm û erzan, lê ew penaber yan karker tên îstixlalkirin ji aliyê xwedanê kar yan yê bazirgan ku gelek caran mafê wan karkeran tê xwarin. Ev bêkariya ku gelekî di nava penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê belav bûye, hişt ku penaber berê xwe bidin koçberiyê beriv Ewropayê, ku neçar dibin xwe li av û deryayan bidin ji bo bidestxistina jiyaneke xweştir. Hevdemê vê yekê gelek rexne li bazirgan û biznizvanên Kurd tê kirin ku li gorî penaberan wan tu hewlê berçav ji ber kêmkirina bêkariyê yan alîkariya karkerên Kurd nekirin. Her wiha rexne li aliyên siyasî hate kirin ku di nerîna hindek penaberan de ew bi erkê xwe derbarî gel û miletê xwe ranabin, bi taybet di rewşa niha ya xerab ya ku tê de derbas dibin ku bi sedan caran mafê karkerên Kurd hatiye xwarin. Di navbera kêmbûna derfetan û rexneyan û windabûna mafê wan, rewşa karkeran li Herêma Kurdistanê gelek xerab e ku gelek caran dibe sedema koçberiya wan ber welatên Ewropayê ji bo bidestxistina jiyanek xweştir. Lê gelek caran di wê riyê de jiyana xwe ji dest didin di nava av û deryayan de. Berê temaşevanên hêja carek din ez vedigerim li cem we em ê vê mijarê guftûgo bikin bi mêvanê xwe re. Birêz Fêsal Îsmaîl endamê Desteya Rawîşkarî ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya. Mamoste tu bi xêrê hatî. Her wiha berêz Îdrîs Abê Ku ew biznesvana xwedanê kar e li Herêma Kurdistanê tu bi xêr hatî mamoste. Her wiha berêz Baz Beggarî çalakvan ji Tirkiyeyê wê bi me re be. Baz tu bi xêr hatî dîbeyta Arkê. Belê em ê ji dem mêvanê xwe stûdyo dest pê bikin berêz Fêsal. Mamoste Fêsal Tu ez dibêjim te di encûmena kampan de jî kar kiriye. Tu nêzîkî penaberayê te gelek kar di vî warî dikirine û bêguman rêjeya bêkariyê di nava penaberan de gelekî pir e. Di nerîna te de sedema vê yekê çi ye ku ev bêkarî di nava penaberan de pir bûye? Gelo sedem ji penaberan bi xwe ye yan jî ji rewşa ku dever tê re derbas dibe? Bi rastî destpêka ku penaber hatin Vêrê mişkilakî mezin bi xwe re anîne Herêma Kurdistanê jî. Ji ber ku yek ji esbabê ku ku dihêlê betalê zêde bibe yanî bêkarî zêde bibe berê di hundirûyê welatkî de be wexta ku koçberî ji gunda çû bajara. Yanî ji gund dest pê bike herê bajara rêcê di îş xira dibin. Îşek li belê li bajêr Nisbeta karkera zêde dibe ya ku ne muqerer e bêharî kar bike di beled de û karê xwe yî gunda jî diberdan ew xira dibe. Ce nexasima ku vê ce ji welatkî em neqlî welatekî bûne. Yanî koçber bûne ji gund û bajara her yekî ji ser kar û şuxlê xwe netîca ew şoreşa Sûriya dest pê kirî û şoreş tehwîlî karê eskerî bû xelkî ji menatiqê ku musteqir neman di hundirê Sûriya de. Penaberî bi zêdebûn hatina berê xwe dane dor û berê Sûriyeyê. Yê me wek penaberê Kurdistana Iraqî ê ku em hatina Herêma Kurdistanê. Belê. Berî hemî tiştî himmeta me wekê partî, wekî endamê serkirdayeta partî me xwest em bes tenê temîna xelkê bikin, hîfazê ser namûsa wan bikin, hîfazê ser wez'ê wan bikin, bikarin cîkî razanê ji wan temîn bikaribin parîkî nan temîn bikin çimkî wextê hatin bi çentê milê xwe hatin xelkê me. Yanî muşkilekî zor gelkî fereh û gelkî mezin bû em ketine muwaciha wê de. Bi kampa Domîzê de me gelekî mey lê xist çimkî em lê nekar bû, me tecrîba me nebû, cara ewlî em koçer dibin şixulekî zor zehmet li fewdakî zor mezin Domîzê dest pê kir. Li kampê dûr û berê Hewlêrê partî bi zixmekî xurt dest bi karê xwe kir û hindek karîbûn Penaberê xwe re bike. Di mutetewîên karê partî tetewû kirin endam û hevalê di partî û ê di hereka kurdî hindeka jî bi me re, kesê di welatparêz hindek bi me re xelkê di arîkarî kirin in û em xizmeta va penabere bikin tiştê em dikarin pê xizmetê bikin. Di fidra bîdayetî wê de me xwest em berê tenê kona ji war temîn bikin, em karibin ji war re Cihê tirazanê temîn bikin, em karibin av û kehrebê û xwarinê ji wan temîn bikin, em karibin bihêlin ku xwe bihsên li cem birayê xwe yê mezin in ku karibin xizmeta wan bikin. Li bîra min tê roja ewilî ku kampê Gewregoz kate damezrand, ez çûm roja înê bû, me şixulek gelek çîrokayê di dirêj e lê me bangewazek kir. Ew bangewaz me kir li parêzgehê Hewlêr ku erkê xwe rabê çimkî roja etle bû ku bi va penabere wê. Piştî bangewaza partî û bi navê yanî ya min şexsî bi navê serkirdayetê partî min bangewaz kir. Ez spasiya kak Newzad Hadî dikim ser ew roj ku bi arkekî gelkî gelkî xurt û mezin rabû bi kamyona xwarin û av û sifinc û esafat hemî tişt pêk anî. Lê piştî piştî ku kamp dest pê kir û îstiqrar bû mişkile ji me re derket qezdî min. Piştî kampa dest pê kir û alem îstiqrar bû êdî nema xelk çi vegerî nema perê li cem wan xwe xwarin mişkileyê wan çêbû betalê dest me pê. Yanî nisbet li betalê li cem el kampa de gelekî gelekî bilind çêbû. Alem nîne yan çend haletê tewzîfê ne yan çend mamosta ne yan hindek xedemat bîdayeta kampê de dest pê kirin hindek şerîkat û hindek munezemat hatin hindek xelk şixulandin dîsa weza baş bû. Piştî 2014 ku piştî DAIŞ hat wed'ê îqtîsadî li herêmê şikest Hindekî tesîrek gelekî gelkî li hindu wed'ê kampa kir, meşarî sekinî, Di vê demê de, şixulek bi, ev dema di vê ku demê de rewş xirab bû, hemî. win wekû encûmenên kampa we çi kir ji bo van penaberan, ji bo van kesên bêkar bûn ku vê rewşa aborî ya ku bi ser herêmê û deverê bi giştî hat, bandora wê ser wan hebû, we ji wan re çi kir? Ê me tenê me karîbû weke encûmen em dawê li munezematê însanî û xêrî bikin, arîkariyê bikin û zêde bikin. Lê li. Mixabin. Munezema Umul Mutehîde dîsa biryara wê hate standin tewqîf de'ma lajînê Sûrî bê kirin bi şekil am ne tenê li Herêma Kurdistanê li hewîdor û berê Sûriyeyê ji ber ku ewa didît û Rûsya û Amerîka bandor in wa li ser Sûriye hene nahêlin istiqrarek resmî çêbibe û meşakilê herbê zêde zêde dibin istiqrar Sûriya pêk nayê ê ku meşakila dike divê ew de'm û musanede bike Umul Mutehîde jî Kêm kir. Ji ber vê jî kî nisbeta betalê cemê hê zêdetir bû, hê xelk bêtir kêm bû, het bedêla got erzaqa zêde bikin me zêdeyî carekê benewaz kiriye ji ji UN re, me bengewaz musecel ceme hene, nîvisandî hene, me de'mê dext li mudîrê kampa kiriye, me li li îdara kampa ta kiriye, me li UN'î li Hewlêrê kiriye, inu nisbekî Arîkariya erzaqa elê xelk xelkê zêde bikin lê li esef em bînin ev cara di duwayê kêm dikin û me nerazîbûna xwe kir û me'lûmetî cîhatê mesûl di herêm de jî kiriye ser vê meselê. Belê mamoste Fêsal ez herim cem mamoste Îdrîs. Mamoste Mamoste Fêsal dibêje wan wekû aliyên siyasî gelek xizmet kirine bêguman ji me re û temaşevanan re behsa wan alîkariyan kir. Hûn wekû xudanê kar ku ku li vê de we kar vekirin we proje vekirin we hindeka ji we kompanî jî vekirin rastî Kurdên Rojava we dikarîbû hûn çi bikin da ku vê rêjeya bêkariyê hûn di nava Kurdan de kêm bikin bi taybetî Rojava gelo wergirtina karkeran cem we em bêjin yên Rojava di pileya yekê de bûn we çi kir ji bo wan? Bi rastî Wek mamoste dibêje dama wan saeta wan xweş bes tiştê ji penaber re lazim di tîcahê partiyê me yê li vê de li Hewlêrê rûniştîne îdara van xelkê dikin ne ne erzaq in ne çadir in ne tewcîh lazim e. Îro miletek hatiye erda Kurdistanê rûniştî teban saeta hikûmeta herêmê xweş tiştê diqedimîne ji van penabera re çi kesê li kampa bê li nav bajara bin çi kesê hatiye vê deverê dema lazim bibe. Ne di xwarin û vexwarinê û çadira de yê û di van meselê gi munezemat pêv re dibin bi rastî. Wek mamoste yanî dibêje me alîkarî me dixwest gi alîkariya wan teban tişt mumkînat in yanî me dixwest gi alîkariya wan di îtîcahê îdarî de be. Meselen nîqabak karkira vekiribana. Eynî wext endezyar û karkir yanî meselê kar ji ber ku wê ev milet têkil bibe di nav yanî miletek ji wî welatî hatî vî welatî wê têkil bibe helbet hevdû nas nakin di mecalê kar de wê yek heqê yekî bixwe wê yek tedêl yekî bike wê yek ev e divê nîqabak heba tiştek heba ji destpêkê de. Eger meşgûlê karên siyasî bûn jî saeta wan xweş, bes derfet hebû ge hazir bin ji ji vî karî re. Meselen ji paş 2013 wek nîqab, wek çilo nîqabet sehefiyîn vebû, nîqabet fenanîn vebû, saeta wan xweş ser van kara em nabêjin û saeta wan xweş teban. Bes beşê herî mezin karkirin. Yanî Di di 2013 de teqrîben giya 800 hezar Kurdê Rojava, tev tev Sûriyê Rojava 800 hezar însan li vir çêbû. Ev 800 hezar wê kar bike, hîmayetek jêr lazim e. Pêwîst bû ge meselen partî yan ew partiyê li vê de kar dikin tiştekî bi vî şiklî re bibana, hîmayeta van kesa biba wê ev ba yanî wê baş ba. Belê mamoste Îdrîs ez carek din vegerim ba te. Niha ez herim cem mêvanê xwe ji Tirkiyeyê berêz Baz. Baz tu jî ciwanek î ku tu ji em bêjin tu ji Rojavayê Kurdistanê derket te berê xwe da welatekî din dewr û berê Kurdistana Sûriyê. Di nerîna te de ciwanên Kurd ji ber çi berê xwe didin Ewropa? Gelo bêkarî sedema sereke ye ku berê xwe didin Ewropa yan jî bar dikin ji van welatan? Belê dem baş ji te û temaşevana re û ji mêvanê te re. Rastî yek ji sedema ye û bêkarî ye yanî beriya ku şoreşa Sûrî dest pê bike jî xelk derdikete berê xwe dan welatê Ewropayê. Ya din jî piştî şoreş dest pê kir û piştî şer li Sûrî bela bû yanî Sûrî bû wek glokeke agir. Di vê dekê de xort bêhêvî bûn yanî ew jî li yanî çi yê xortek be çi ciwanek be di temenê 20 salî di 25 salî de Ew omîd û xeyalên wî hene dixwaze bi armancên wî hene di jiyanê dixwaze pêk bîne. Gavaya di niha li ne li Sûriyeyê û ne li welatên li dor Sûriyeyê nikarin vê yekê bi kar bînin. Bi rastî ye mera kare xwe bide ber hev yanî welatên li dora Sûriyeyê rewşa penaberan li wan û welatên Ewropa bi cudayî heye yanî. Cudayî pir heye, li wê de derfet bêhtir heye, rê bêhtir heye karin tê de xwe pêş bixînin, karin kar bikin, welatekî neh dibînin, çandek neh dibînin. Yanî pir tişt hene li Ewropayê dihêlin ku ev xortana jî bêhtir berê xwe bidin Ewropayê. Ez dixwazim ser mijara a penaberên Rojavayê Kurdistanê li Başûr biaxivim, Herêma Kurdistanê. Rastî yanî heke Mamoste Fêsel xweş axivî û birêz Îdrîsî xweş axivî lê min dixwest xalek ez bêjim mijara a bêkariyê û peydakirina derfetên kar û birêxistina vê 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 operasyonê bi giştî yanî peydakirina wê û û her kesek li di karê ê ku tê di taybetmendî ku tê di kar bike ewa ya ez bêjim li wê ne erkê partiyên siyasî bî yanî li wê ne erkên Partî be an erkên Encûmena Niştimanî be, ev erkek li ser welatê ê ku pêşwaziya wan dike. Ev divê bi rengekî yasayî bê parastin û bê birêxistinkirin. Mixabin li Herêma Kurdistanê jî di dema rewşa a ku Sûriyeyê wilo xirab bû, Herêma Kurdistanê jî rastî êrişên mezin hat. Yanî him êrişên DAIŞ'ê be, çi êrişên ji aliyê Alî Iraqê û hikûmeta navendî be, ev tev dihişt ku rewş li hundirê herêmê jî tevlihev bibe, tevlihevîr heye. Û niha em tev dizanin û hûn jî li wir rûniştîne. Yanî welatiyên herêmê jî, welatiyên herêmê Kurdistanê jî ew jî ji yanî ketine bin bandora van van rewşê xerab yê ku çêbûne. Aboriya herêma Kurdistanê tev di xerab bûye. Lê wê ne erkê ê partiyekê bî, erkê hêzekê bî, erkê bi zimanek bi zimanekî bi heya ku ew ê bê van penaberan hejmar pir e. Yanî niha li gor mamoste Îdrîs got divê di 2013 û 14 de gihaya 8000 kesî hatiye. Herî kêm ji nav wan 150 ciwan hebin ê ku ê kar in. Ciwan em dibêjin çi keç bi çi xort be 250 hezar derfetên kar yanî welatin mezin em bêjin wek Amerîka wek em bêjin wek Almanya wê nikaribin di salên kin de û kurt de karibin ava bikin. Nexasim jî Herêma Kurdistanê ne welatek serbixwe yî ta niha. Ew tim di bin bandora hikûmeta navendî de ye, hikûmeta navendî fişaran lê dike, naxwaze operasyona geşepêdanê lê pêş bikeve. Wê ew dibêje encamek siruştî jî ku no ev ev rewşa a xirab bi derkeve. Belê bas te te behsa rewşa aborî ye ku bi ser Herêma Kurdistanê dihat. Bêguman ev rewşa ya hemî xelkên herêmê çi penaber bin yan çi xelkê herêmê bin jê em bêjin zerarmend bûn. Lê mamoste Îdrîs jî niha got ku nerîna wî di aliyên siyasî ne karê wan e ku ku kona deynin yan jî wan penaberan bi cih bikin. Di nerîna te de ku aliyên siyasî em bêjin Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ne berpirs in di ver di ber vê bêkariya nava penaberan de? Na wê ne, ez ez bawer nakim ku partiyek siyasî berpirs be di ber di ber bêkariyê de. Rewşa bêkariyê ev dewlet pê dikin. Heger ku em li Rojavayê Kurdistanê welatek serbixwe bana û ya herêmek serbixwe bana li Sûriyeyê wek nav bi navê Herêma Kurdistana Sûriyeyê, wê demê me gotiba partiya me nî siyasî yan desthilata a desthilatdar yanî li wê li li Kurdistana Sûriyeyê ew berpirs e. Partiyên siyasî wê karibin li nav penaberan di rengekî ji rengê bîrwerî belavkirina bîrweriyê be, heger ku wan birêxistin bikin, heger ku ku karibin di cîna jê de destê destêwerdanê bikin di mijarên problemên ê civakî heger ku çêbûn karibin wek vê mudaxele bikin wek erebî bi erebî tê gotin û karibin çareser bikin wê karibin van renga bikin yanî ew yanî em dibêjin em erebî gotinek heye divê ew tewî ye yanî bîrwerî bîrwekirin yanî ew ne nikarin ew herin Heyne karê wan e kona vegirin, heyne karê wan e nan bela bikin. Ev e karê rêxistinê ê mafê mirovan e û rêxistinê ê ê berpirs in. Çi yê Belê baz mebesta te gihişte me. Ez niha harim cem mamoste Fêsel li dubare. Mamoste Mamoste Idrîs behsa wê yekê kir ku ji ber çi heta niha em bêjin sendîkeyek ji van karkeran re nehatiye avakirin û gelek sendîka avakirin rojnamevanan re ji gelek sendîkeyên din û avakirin ji ber çi we sendîkeyek ava nekir ku mafê van karkeran were parastin. Bi rastî mam kak Baz gotinekî baş got ev arkê dewletê yane ê wexta bi kar ji ji penabera bênî ê min negotî me kar ji penabera pêk anî an em ê pêk jî bînin. Ez dibêjim wekî encûmenî balayî kamp wexta ku me îş kir me xwest em tenzîma xelkê bikin tertîb bikin ku em bi arîkariya wa bikin hîmayeta wa bê û çi wa bes wexta em werin bê em be çi me îş kir û çi kirin ne me kiriye bes me kariye em hindek arîkar û tewcîh bikin xelkê bi me hişt me daweyî li munezemata kir wek bi navê encûmenî kampa ne bi navê hizb jî bû bi navê encûmenî balayî kampa me daweyî li munezemata kir tertîba şixulna pê kirin Bi hezarê dewrata hatiye vekirin ji penaberê me re ji bo fêrî îş na bibin. Me bi hezarê ciya hatiye vekirin mehelat û dikan û şik wana me xwestiye her me dewra me tenzîmî bû û me karîbû em bihêlin her heta ji me bê. Teban tiştine tecewuza me jî bû zêdeyî de qudreta me jî çêbû yan cîna de hîle jî li me hatiye kirin. Me dixwestî mesela em dikanê bidin aîlek feqîr ê penaber ê ku muewiq pêr hebin ê nexweşê mustedam pêr hebin ê ku Tiştin wa me xwestiye em alîkar bikin tenzîm vê meseleyê bikin û em ne hikûmet û desthilat bûn. Em wesît in di nav penaber û îdarata de û munezemata de. Ji ber vê yekê tiştê ku me karî bikin em me karîbû dewra em alîkar bin bêhtir bi yek. Do mesela sendîkeyê ew ne bi partî tenê ve jî girêdayî ye. Bi wed'ê îqtîsadî herêm ve girêdayî ye. Çimkî wexta tu îşekî dikê me me Îtîhad Telebê partî çêkir. Partê sendîka sahevîna çêkir. Projeyê me hebûn. Hatine rawestandin ne û me ne çênekiriya. Ew projeyê hate rawestandin ne sendîka karkera û ya muhendisîna û ya muhamîna û ya wa. Me hindek jî zêdeyî vê melîcan çêkirine cahizin jî em nikarin niha pêk bên çimkî wed'ê îqtîsadî ku li ser herêma Kurdistanê dihat bandora yê li ser me weke hizbî çêbû û li ser me weke hereka Kurdistanî çêbû di Sûriya de jî. Ji ber vê nakê jî kê meselen me ya me du merhele încaz kirin, merhelê dî ya jinê Îtîhad Nîsaî cahiz bû û rawesta. Yê îş ser vayê dî jî dibû hêdî hêdî ku em her fetrekê yekê îlan bikin. Ew jî ne ji bo vê rê ye. Ne ji bo em her dîfaa penabera bikin yan xelkê vê dê bikin. Em bingehekî deynin ji bo avakirinê ji bo Kurdistana Sûriya bû. Zerûfê me ku hatine guhertin ne bi me ve wek partî tenê ve girêdayî ne. Ne weke me wek encûmenî bala kampakan ve girêdayî ye yanî. Ji ber vê yekê ez dibêjim heqê di xelkê li me heye wexta hêviya ji bikin lê taqekî me jî heye em karin wê taqê teqdîm bikin. Em ne desthilat bûn Sûriyê em hatine vê dê em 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 xwe re bên nevê dê em em wan li vir tefîl bikin. Em niha nû damezrên çimkî li wê dê me nikarî hem bi kurd in bidebt. Yanî tu zanê wed'ê Sûriye berî şoreşê çi bû? Lê mamoste rêjeya karkeran em bêjin. Bilindtir ji rêjeya rojnamevanan yan jî ji rêjeya em bêjin aliyekî din ku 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 beşên we û şaxên we hene. Pêwîst e ez dibêjim û xelk jî dibêjin ku giringiyek were danîn ji bo van kesan, van karkeran. Ev piştî 2014 heta 2015 jî wed'ê karkerê me li Sûriyeyê Hatin vê dirê wed'ê wan xweş bû. Firas li emel hebûn yanî cihê kar tê de bikin li herême Kurdistanê zehf bû. Elemê îş dikir şixul tê de zehf bû. Ti çû em me tertîbe kiribû di neqeba şerîkatê hikûmet herêma Kurdistanê û kampa de te dît deh bas ji kampekî diçine şerîkatna. Vî kampî deh bas çûn ji kampa dî çûn ya dî çûn ji xeyrî de basatê biçûçik ê got çûn û werşatê biçûçik çûn. Xelk li pala digereha nebûn. Lê piştî wed'ê îqtîsadî çêbû, wek kak Baz gotî Herêma Kurdistanê kar tê de rawestayê. Anha do Rîyasê Wezara Îqlîm Kurdistan berê yanî beryarekê didê dibêje ew meşarî'ê ji çar sala disekînî em ê nû dawm û sernedawê kirin manî bîmana ev çar sal e îş sekiniya. Tiştê îş dibê îş wextê nebê û meamil neşixulin û şixul nekê wê xelkê betal bimîne. Yanî bes ême nuqtaya gelkî muhim li cem me jî heye penaber heta niha li cem me ne penaber in. Hê bi sîfetê penaber newergirtine. Em hîn da penaxwaz in, em ne penaber in. Em penaxwaz in yanî hikûmeta Iraqê îtîraf nekiriye bi me wek penaber. Eqlîm Kurdistan jî ne dewlete me qebûl kê got em pera bidine xelkê, em sosyal ji war çêkin, em za çi bikin. Ev zêdeyî taqeta me û herême. Em heta niha penaxwaz in. Em ne wek nazihîn ne. Yanî ev aware hene li cem wan dibê aware yanî nazihîn û penaxwaz yanî em penaxwaz in ne penaber in jî. Belê mamoste. Mamoste Îdrîs ez werim cem te. Di heman demê de rexne li we jî tên kirin. Beriya niha jî me pirs kir lê te bersiva min neda bi rastî. Rexne li we tên kirin. We wekû xudanê kar we çi kir ji bo Ciwanên Kurd. Ê bi xwedî ciwanê Kurd dizanê mişkilak din jî heye yanî ana rast e ana me mesela heqê emala û eveya me qal kir me behs kir mamoste re û bi te re jî û mêvanê te yî ji Tirkiyê re jî nisbak mezin êg ji Rojava hatin talib bûn êg ji cam'a hatin êg ji eskeriyê hatin êgê hindek ji wan li vê de fêrî kar jî bûn. Temam? Me alîkarî bi wan re dikir. Teqrîben heta ana jî tevgi mecal dikevê em du sê neferê ê yanî adî ê nehoste em tînin dixin nav wan de em dê bera fêr bibe. Bera jêhatî bibe. Yanî di karekî di mecalê xwe bibîn ew jî bibe wek dibê hoste û mala xwe bes çîrok ne di vir de yê. Çîrok wextê tê meselen qala karkira dikê. Ne li ser ne li ser eşxasê wek min tê qeyimandin ev tişt. Meselen ev bajar neh deh mol tê de ne. Temam wextê ez qala nîqabê dikim ez ne qala meselen eşxasin adî dikim û neh deh amil 15 amil cemî dişoxilin. Ez qala molkê dikim ki 400 500 mozif tê de ne. Em wesfana tê yanî bi întîhaziyet meaş didin wan. Temam? Dirin wextê diqedimînin. Meselen zêdî 400 500 hezarî nadin wan 400 500 hezar kiriya xaniyê wan hinek hene yek nefer di malê dikar dike. Ê kiriya xanî 300 hezar e, wê 500 hezar jê re çi bike? Wextê gi nîqabek hebe, sendîka hebe, ev sendîka kare idrabekê ser vê molê çêke bi hukm 400 500 mozif tê de yê. Kare idrabekê çêke bisekinîne du roja ew mol ge xwediyê wan dikana yê di hundirê molê de meaşê wan bilind nekin wê xwediyê molê bilind bike ji ber îradatê îradatê kara hene yanî zêdî 500 hezarî bes bi hukm mesela erd û teleb te nas kir şewa ana erd erd pir bûyê teleb kêm e nisba yanî meaşa daketiyê bi bi îstixlalî teban. Belê. Ez ê vê pirsa te bibim cem Baz jî. Baz te dît mamoste Îdrîs behsa wê yekê dikir. Digot pêwîst e sendîkeyek were avakirin da mafê van penaberan neyê xwarin. Bêguman te jî bihîstiye û hem hemî dizanin ku gelek karkerên Rojavayê Kurdistanê heqê wan tên xwarin li vê herêmê. Tu çi dibêjî derbarê ev sendîkeya ku daxwaz tê kirin ku were vekirin? Li vê derecê de ez ez li ser heman vedigerim heman xalê yanî car di sendîke xwe ku ev kesana welatiyê Herêma Kurdistanê bin karin sendîkeyekê çêkin û karin herin xwepêşandana çêkin û mangirtina çêkin li dijî. Heger kedxwarin hebe, heger derfetê kar kêm be. Lê ev kesane penaber in. Heger sendîkeyê çêkin jî wê nikarin ruxsetekê bistînin ji ji hêzek esayîşê ji bo derkevin xwepêşandanekê bikin. Ewela ew ew penaxwaz in. Niha mamoste Fêsal xalek girîng o yanî ew ne penaber in jî. Yanî niha li Tirkiyeyê va li vê dekê min niha penabera de min xasan bajarê Dîlokê ez lê rûniştime Gaziantep bêhtirî 350,000 kesên Sûrî tê de hene û li vê dekê penaber in yanî mafê penaberiyê bi wan re ye û hinekan belgeyên ê rûniştinê jî bi wan hene lê tevûna nikarin tiştekî bikin yanî ev nikarin bêjin wela em ê herin sendîkeyekê çêkin. Dikarin wek civatekê çêkin wek encûmenekê biçûk çêkin pê re. Heke ew encûmena han karibe daxwazên wan bigihîne desthilata Herêma Kurdistanê û karibe ew di wê demê de desthilata Herêma Kurdistanê li gor yasa jêr derfetê dide. Ew jî car di Mamoste Fêsal Anka gotina ku girîng bû ku ew parçeyek ji Iraqê ye. Ta niha ne welatekî serbixwe ye yanî bi hêvîn nêzîk bibe welatekî serbixwe. Li vê dekê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê nûneratiya van penaberan dike. Ew nûnerê wan li vê dekê, ofîsê wan li vê de hene. Xelk dibêjin erkeke ser milê wan ku ew peywendiyê bi hikûmetê re bikin yan jî bi kesên peywendîdar bikin da ku moletê wergirin, sendîkeyekê ava bikin da ku mafê wan neyê xwarin. Ev jî mafekî sirûştî ye ji van karkeran re bêguman. Belê, êm ez yeka di dibêjim. Ez dibêjim erkek hebe li ser Encûmena Niştimanî Kurdî ku ew peywendiyê bi serok serkirdeya bi Herêma Kurdistanê, bi desthilata Herêma Kurdistanê gişî re heye, karibe ew jî karibe daxwaza tiştekî din bike, daxwaza tiştekî bike ku yasayek derkeve, yasayek be yan nok dibêjin bi erebî tewcîhat hebin yanî biryarên ê ê rêveberiya hebin yanî wek em bêjin rêveberiya a kar li Dihokê yan Zaxo heger biryarên wilo hebin heger ku yanî ji bo mijarên ê kedxwariyê mijarên mûçe mesela mesela em karin bêjin wek bêjin asta herî kêm ji mûçeya bê danîn. Heger ku em dibêjin niha dibêjin heger ku kiriya malekê 350 hezarî be asta a herî kêm ji ji mûçeyê divê divê herî kêm heger ku 500 be divê vaye sed divê 10,000 be yanî divê yanî du carî lê be heya ku kesê ê penaber karib xwe xwedî bike. Ev ev heye erkê û ev erk li ser encûmenê ye. Lê avakirina sendîka ez dibêjim yanî wê wê bê bêsûde be. Yanî sendîka bê avakirin û car di navendekê ji xwe re av bikin dibe ku hinek pere wek alîkarî jê re bên wê herin çend laptopa bikirin çend kompûtera bikirin rastî wilo ye. Yanî kar anke na penaber val vê dekê ez dibînim wilo yî. Li wê dekê bi hezarê rêxistina hene û tu dadikeve li kolanan dibîne kesên Sûrî li vê dekê pars dikin. Belê. Yanî ev ev avakirina rêxistina û vekirina ofîsan û mekteban ew ez dibêjim wê ne wê ne encamdar yanî. Niha karek wa tê kirin di nav kampan de ez bêjim wek mamoste Fêsal Anka got ku em karê rêveberiyê dikin, em karin bangawaziya bişînin ji rêxistinên mezin re, bikarin pêwendiyan bi Herêma Kurdistanê bi desthilatê re bikin. Ev asta kar e. Zêdî wilo li gorî yasaya navwelatî, li gorî Belê, belê bas mebesta te gişt me. Mamoste Dirîs komentek te heye? Sendîka em nabên wele partî wê raj darê xwe û here nav xelkê em ne vî tiştî dibêjin. Em dibên sendîka yanî ev nîqaba ava bibe wê bibe nuqta kontaktê di nav di nav wî penaberî de û hikûmetê de bi rêveberiya enekesê meselen partî meselen a li vê de rêveberiya a serperiştiya vî kayê meselen penabera dike. Ew ew penaberê hanê wextê bê sendîka Sendîka çi? Sendîka hindek mirovên hiqûq yanî avokat in, muhamîn in. Hindek muhendis in, çar pênc kes in zanin teqîma tişta bikin. Ew ê pelekê proje yanî tiştekî wê ke pelek çêbibe ew musecel bi teban ew penaberê hanê musecel bi di wê nîqabê de. Wextê heqî bê xwarin wê veger nîqabê, nîqabe jî teban wê di bin sîka Partîkê de taban bin siya partî de ew partî muhimayê çi yê em nabînin û ser erkê partî yê. Em dibên partî muhimayê çi îro kontaktê têxin nav vê sandîkê û qedaa Kurdistanê de mesela. Belê. Mamoste em ê niha bi hev re herin li hindek hevdîtinan binerin. Hevkarê me hindek hevdîtin bi hindek karkeran kirin. Yên ku bêkar in yan jî tên îstîxlalkirin jî ji aliyê xwedanê karin bi hev re li van hevdîtinan temaşe bikin. Piştî 2014 teqrîben piştî ehdasê DAIŞ ma DAIŞ belişîn êno şixul gelkî kêm bû. Me metama xwe me me şixulê xwe xeyran êno em çûne sê çar metamê din. Ez teqrîben fetrak baş betal mam teqrîben heşt meh neh meha ez mam betal. Bes êno gelek metaem îstixlal me kirin êno êno em laci'in perê me gelek xwarin. Ez bi rastî vê tişta han bêjim teqrîben eno deftereke min teqrîben ê min tenê deftereke min çûyî. Şixul li Kurdistanê bi rastî gelekî gelekî weda xerab e bi rastî taybet ji bo xortê aneka ji ber ku em dinerin yanî rewş gelekî xerab e tu dirê kwîdekê şixul tune ye piraniyê xortê me giştî betal in şixulê ku heyî jî bi rastî hema tu karibê îdareyî yanî ji bo Hema xwe pê îdare dikin. Tu bala xwe didê jî piranî xortê me hema dixwazin xwe li behra dixin, xwe li çema dixin. Ji bona ku derkevin welatiyê xerîbiyê. Bi rastî tu loma nikar li van însanê wilo bikê. Ez betal, ez heşt meha betal mam. Ha, ez heşt meha betal mam, ez li ci mala apê xwe bûm. Ya ji malekê diçûm malekê, kesekê min li vir tune bû, du mala anê apê min li vir bûn. Ji malekê diçûm malekê. Hew were yanî nema were qediya jî. Xwedê rabû ez hatim vê metalê. Belê temaşevanên hêja carek din ez vedigerim aliyê we. Bê guman me bi hev re ev hevdîtin dîtin. Ez dibêjim mamoste Fêsel, mamoste te dît yanî ev karkerana dibêjin hindek ketin rewşek gelek xerab de heşt heyva li malê man. Hindek behsa em bêjin hejmarek bilind dikin dibêjin defterek wan hatiye xwarin. Bê guman ew karkerê ku salekê kar bike bê ku perê xwe wergire dê perî ji vê hejmarê bilindtir bibe. Yanî hûn dikarin çi bikin? Çi ber destê we heye? Mesela betalî wek wek heval dibêjin û xort dibêjin xelkê me dibêjin em timam pê dihsin di malê me timam e de herekî île yek û du û sê bêkar hene em hemî pê dihsin. Dê bes wexta em li xelkê herêm jî dimêzênin cem wa jî ew ew nisba betalê bilindtir bûye. Em ala wed'ê ku DAIŞ hate ser herêm divê em hinek miqyasê xwe ne li gorî xwe tenê bigirin li gorî ku em li herêm in em bistênin. Em nisbek ededî zêdeyî hemû Kurdê Sûrî hûn dizanin hemî karker in nisba bilind ji wan e. Çimkî li Sûriya rê di rê nedida ku xelk herê fêrî şixulê bilind bibe yanî mesailê îqtîsadî hîsarek ser miletê me bû ji dest me girtibû wed'ê me îqtîsadî berê xirab bû penaber bûbûn. Ware em çûbûn dora Şamê û Helebê û Latqiyê wa me îş dikir exlebê xelkê me. Ew xelk hemû hatine vê dî. Wextê t îş hebû xelk hatin. Wextê t îş nema tehde me vê cih ne tenê li xwe kir me tehde li xwe jî kiriye û me tehde li pene me li karkerê herêmê jî. Divê em vê em vê jî zanibin yanî. Do bes ev mesela ê ku kar şixul para dixwin xelk perê xelkê dixwin ne li Kurdistanê tenê heye. Li dewletê dorûberê Iraqê, Sûriyeyê hemû hene. Li manatiqa mentiqa Şerq Ewsat timamî heye. Tu çi heta li Ewropa heye. Qanûn jî la la yehmîl muxefelîn e. Ew bi xwe usûla wê wexta tu yek kar bikî û dibêjin nîqabat hebin, ew nîqabat divê ê wî welatî bin tu Îro yek ji xelkê Kurdistanê qebûl nake tarî li cem îşkê got bêje zê eqdê nîqabê ser te îşkim. Ba bo çi em diçin dişixulin bê nîqabe jî wextê ku em bêjin xwe bêjin. Kin. Ez bêjim yekî xwediyê malekê ez hostak bim, hostayê çi îşî im. Ez bêjim xwediyê malê bêjim heke min lîqabê te jî neke e nayêm. Cem te îş nakim, ez eqdê çênekim, ez îş nakim wê bêje here pale zehf in. Em netîca betaliya zêde dextekî bi rastî çêbû wextê hevalê me dibêjin ji met'amekê em çin met'amekê pere xwe em zanin ev heye. Lê bes ber vê jî zanibin bi dihê halata hatine li ber destê Encûmenê Niştimanî Kurdî Sûriya Çûwe bare arîkarî kiriye, tîsala bi cîhatê mu'nîn kiriye, bi cîhat bi nîqabate kiriye. Me gelek cara temenima û xas ez dibêjim mamoste Seîd Omer meşkûr e di vê meselê de bi dehê cara me berê xelkina xwe daye de tiştê mumkin teban hemû nehatine helkirin. Hindek hene li serê xwe siwar dibin hel nakin, hinek dikan dextê de hel dikin, hinek jî îhtîramekê didine partî hel dikin, hinek em dextê li qiyada Demokratî Kurdistanê Iraq dikin li herêma Kurdistanê ê got dostê te me ne em li wan jî dext dikin li dor xelkê xwe dext dikin. Heta diriya eşaire re me tedexul kiriye inu ber xelkê me wilo li wane ye em penaber in yanî me gelek cara halet hil kirine lê em de ne desthilat in em em jî mêhvan in em jî wek wa xelkê xwe penaber in divê em vê bizanên yanî nuqteke gelkî muhim e divê em zanibin çêkirina nîqabekê ku îro çêbin ez dibêjim nehiyê rêxistinî de nehiya tenzîmî de tiştî baş e tu karibê çareseriya tiştna bikê ji bo karnameyê musteqbelî di hundirê welêt e li Sûriyeyê. Li Herêma Kurdistan Sûriya. Lê em bêjin em bi çêbûne nîqabe ji bo em çareseriya şixulê vir bikin ne şixulê me ye şixulê nîqaba nîqabatê vê rê ye ê herême li gorî yasaya Herêma Kurdistanê li gorî vê rê ev nakê. Bes dibê em dikaribin tiştin dî bikin yanî di re'ya min de yanî tiştek hat bîra min ez dibêjim em lîcan niha çêkin. Ew lîcan. Girê bidin bi Encûmenî Niştimanî ve bê yan bi girê din mekteba partiya eleqata çimkî eleqata wê xurttir in, dikarin bêhtir îş na bikin, tewcîh bikin va xelka, wa bidine tarîfkirin û ev temsîla vî û tewecîha kar dikin di vî karî de dikin, karibin wa tarîf bikin bi cîhatê mesûl di di herêmê de, gotinê guh bidine gotinê û fi'len evê ha mezlûm e guh bidine teqarîrê wa, guh bidine gotina wana. Tişkî wilo mumkin e em karibin bikin bes em werin in sendîka ji her fesîlekî û her tişkî çêkin. Gelkî ez dibînim niha zehmet e ji. Di nerîna we de kesê karkerên penaber wê çawa xwe biparêze ji îstixlalê ku perî were xwarin? Tiştek heye ez dixwazim bêjim yanî yek ji di çareserê alemî ê dinyayê di timamî ji we mesela bêkariyê de heye ku me dikarîbana em dextekê bikin di va kampa de yan li dervî kampa Ev meşarî'ê piçûk bêne vekirin. Diriya munezemata re dext li munezematê duwelî bê meşarî'ê piçûk û çendek hatin nimûne hatine vekirin hindek kampa me berê dext kir hinek çêbûn lê piştî ku dema min li ser penabirê Sûriyê kêm bû ew jî tê girtin. Berî sê çar pênc sala te yanî sê sala teqrîben me gelek cihata dît ku meşarî'ê piçûk dikanek hilaqa jêkî vekin, yekî bilhamê jêkî vekirin, edewatê kehreba jêkî kirin, xiyata Dikin, werşatin vekirin hinek alem pêş xwe dayîşî ew jî rawestana mişkilana ku in wet'î îqtîsadî herêm nema musaede arîkar bike vê merhelê. Belê. Ez werim cem mamoste Îdrîs. Mamoste bêguman we gelek kar kirin û gelek karker jî li cem te kar dikirin. Lê bêguman hejmarek mezin ji wan jî berê xwe dan bi Ewropayê ji ber bêkariyê. Tu çawa vê yekê dibînî gelo bêkarî dibi sedem Ku kesê penaber em bêjin li Herêma Kurdistanê yan jî li Tirkiye welatên nêzîk ku berê xwe bidin Ewropa ji bo jiyanek xweştir bibînin. Bi rastî di destpêkê de yanî wextê kar hebû jî xelk diçûn Ewropa. Xelkê hindeka Kurdistan kiribû cisir ji çûna Ewropa re. Demê ku demê ku kar hebû Demê ku kar hebû pere hebûn hejmarek baş dest xistin. Yanî hinek hebûn dihatin vê de kiriya xwe didan hebû diçûn Ewropa yanî ev jî hebû û di fetra dawî de jî Wextê taban wed'ê Herêma Kurdistanê bi giştî aboriyayê yanî xerab wextê DAIŞ hat û şer çêbû hikûmeta Iraqî yanî dest lê teng kir. Ev heya jî cihê îtîbarê yî li ba me em ne nabêjin wela nû divê hikûmeta herêmê me Em me dawa muwatenê nekirî yanî. Bes nû wextê penaberê me li vê de heqê wan tê xwarin em lomê em em gaznê dikin em ne lomê dikin em gaznê ji partiyê xwe dikin nû tiştek hebe hîmayeta wan bikî û in heye. Bes çi mesela yû in dibê ka eqda xwe werîn ji min re. Ê eqda xwe ser mesela karekî 400-500 dolarî wê kî eqdê çêkir? Eqûd ser meselen muhendisek bi şerîka kir ecnebî ji xwe re wezifî eqdê çêdikir bes karekî 200 dolar û 300 dolar ev evê 200 300 dolarî mesrûfa mehkê jê derdixe. Wextê nadê yanî birçî dibe wê meşakila çêke ev nefer yanî te nas kir çawa? Fe lom em ne lomê dikin em gazinê dikin belkî gazina me bigê cîg û tiştek bibe ji hîmayetek bê danîn û îstixlala wan kesane bi ji ber gê îro nisbak mezin ji keça jî derbasî kar bûne ew jî tesîrayê li xorta heye ha newan ma yanî molata de di gelek cî de. Belê. Birêz Baz ez werim cem te bêguman em behsa Karkerên ku mafê wan tên xwarin. Tu wekû çavdêrekî bêguman tu ji nêzîk ve rewşê dişopîne. Tu yasayên li Herêma Kurdistanê çawa dibîne? Bêguman gelek rexne jî lê tê kirin ji ber ku gelek caran ew karker yan penaber nizanin berê xwe bidin kû de ji ber ku tê hesabkirin ku penaber e û mafî gelek caran tê xwarin. Tu vê yekê çawa dibînî? Bilê rastiyê xweste vê xeles bibim. Niha li Herêma Kurdistanê yasa heye, cîna cê pêk tê, cîna cê pêk nayê. Lê yasayek taybet ji bo mijarên girêdayî penaberan, kesên wek penaberên Rojavayê Kurdistanê tune ne. Yanî tiştekî xuyayî tune. Ez dikarim li vê dekê nimûnakê bêjim. Niha li Tirkiyeyê di dema dawî de hey dema salekê biryarek hat stendin. Biryarek giştî di seranserî Tirkiyeyê hat stendin. Çi kesê ê penaber be, taybet penaberên Sûrî be, eger di vir din polîs vî karî dikû ve belediyeyê vê dike şaredarî kar dike li ser vê yekê, derin cihên kar, derin fabrîkeyan, derin ofêsan, dibînin kesek Sûrî tê de heye heger ku eqid tune be, ku rêkeftinek tune be, heger ku destûra kar pêr tune be, kesê xwediyê kar ceza dikin. Heger ku li Herêma Kurdistanê jî tiştekî wiha hebe, biryarek wiha hebe, yasayek wiha hebe ku çi kesê vê karkirinê anka niha di her du mamoste jî axivîn xalek girîng gotin ku kesek nare wê belgeyê wê eqdê çênake. Di vê derê de ez dibêjim wê ev erkê erkek li ser desthilata Herêma Kurdistanê ku ew vê yekê wek vê bi ferz bike yanî bi hêza desthilatiyê ku bêje ez ê derbasî molekê bibim 500 kes kar dikin, 300 kes ji nav wan ji Rojavayê Kurdistanê ya penaber in. Em zanin ku heta koçber jî ji hundirê Iraqê jî hatine. Ev kesê ku kar dikin heger ku evana destûra kar bi wan tune be, heger ku eqdek wek vê nehatibe qeydkirin di di dîwana a hikûmetê de, wê demê divê xwediyê kar bê cezakirin. Dema ku ev hebe, ceza hebe û ew ceza bi ray jî bê danîn, wê demê kes çi kesê kar xwedî kar hebe û wexta karmendan bîn û ji wan re bêje wir berî her tiştî werin herin te te li sendîkeyê qeyd bikin, te li cihên girêdayî yanî rêveberiyê girêdayî van mijaran te qeyd bikin û mûçeya wî jî wê li gorî mûçeya li gor keda wî be û mûçeya wî jî neyê xwarin. Yanî niha ez dibêjim ez li vê derê ev gotin tune ye, gotina defter ez dibêjim 10,000 dolar, 10,000 dolar yanî pir pere perak pir e yanî. Dibe ku hanê hanê siberoja xwe ayindeya xwe ser ava kiribe 10,000 dolar kariş xwe pê projeyekî bi taybet veke. Dema ku karê wî nîye bi salekê ya du sala wilo here ve ez dibêjim tawanek mafê mirov hatiye hesêb. Belê. Zêd mamoste Fêsel behsa rola rêxistinan kir, rêxistinê ku kar dikin jî di nerîna wî de dibêje ku ew rêxistin dikarin hindekî vê rejeyê kêm dikin. Tu rola van rêxistinan çawa dibînî? Rastî ev jî heye. Rêxistinên rêxistinên ku hene ez dibêjim ta niha li ser mijarên yanî mijarên sivik kar kirine. Ser ew mijarên giran ê ku karibin tiştekî demdirêj deynin nekirine. Ku eger ku em bêjin karin hene wek projeyên biçûk hene, projeyana belkî bêhtirî 200 kesî têxe kar de ew ka ew bibin projeyekî karibe encamê xwe û tiştê ku karê ku kar dike bifiroşe û vegerîne pê proje mestir bibe. Ev karê wiha nekirin yanî tenê mane mixabin yanî tenê hiştine ku kesên benî penaber li hundirê kampa de çavên wan li destê van rêxistina be. Karin ji wan re di heyvê de zembîlek bînin tê di birinc û zeyt û çayê û tiştê wilo tê de hene bide dest wan û lê ew nar ji wan projeyekî biçûk venake li hundirê kampê de ji bo alîkariya wan bike. Yanî mixabin ev ev tişta heta li hundirê roja li Rojavayê jî heye ya li hundirê Rojavayê Kurdistanê jî heman rewş heye. Yanî rêxistinên ku kar dikin niha di dema dawî de dest pê kirine biçek derfetên kar dane xelkê û xortên me karin kar bikin. Lê piranî hiştin ku xelkê me yanî min pirê caran bi gotar ser vê yekê nivîsandine yanî xelkê me xwedî rûmet bûn, xwedî kar bûn, xwedî maf bûn, xwedî erd bûn, xwedî xwendin in. Çi xelkê me ê Rojavayê Kurdistanê çi li hundir çi li derve kirine bi nerînek parseka li wan dinarin. Qusûra xwe li ser vê gotinê lê nerînek parseka li wan dinarin û avana hêviya me ne tenê serê me hê miyarin hinek birinc û çayê bidin wan. Xelkê me ne hewcedarî birinc û çayê in, xelkê me hewcedarî kar in û dixwazin kar bikin. Û nimûne va kes li Ewropa kar dikin. Mebesta te gihişte me. Ez ê li herim ji mamoste Fêsel. Mamoste Fêsel Bêguman rewşa ku Herêma Kurdistanê tê derbas dibû bandorek wê hebû li ser em bêjin xizmetguzariyên ku hatin pêşkêşkirin her wiha li ser belavbûna bêkariyê di nav penaberan de. Lê niha çavdêr dibêjin rewş ber başbûnê ve diçe. Ew em bêjin ew dorpêçkirina ewa qurs û zehmet ser herêmê de nemaye. Niha çi projeyê we hene ji bo van penaberan ji bo em bêjin hûn koçberî yan bêkariyê kêm bikin di nava wan de? Pêşî ez dixwazim tişkî bêjim, em ne bi rengekî wilo gelkî reş mêzên û Herêma Kurdistanê her kesî cem kê şixulî û îş kiriye û timamî dikê perê û hatê jî xwarin. Nisbet gelekê me ew ê pirsbê rêjeyeke gelkî kêm e ya ku perê xelkê dixwin ne ew bi ew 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 a kesayetîn hene hinekî hindek dê bi rastî miflis bûne di karê xwe de û şîrketa xwe de xusirîne perê xelkê xwarin hindek jê muqawila baz da ji dervî belê gelek ê Kurdistana Tirkiye bûn hatibûn vê dê xelkê Tirkî hatibûn Şerîkatê Tirkî helqê xelkê gelka xwayî bikûn şirîkek Ereqî me ew jî nadê yanî ne hemî ew sewdawiyet e çimkî bere divê em berê vê jî bêjin yanî em bi comerdiya xelkê di Herêma Kurdistanê jî rû wextê di berê xelkê me destpêkê berê xwe dane Kurdistanê xizmetekî zor ji bo me kirin malê xwe ji me re bêndera kom dikirin me me li xelkê xwe tewzî dikir divê em qencî û comerdiya wa jî ji bîr nekin lê kesên li kîja welatî bi ê xirab jî tê de hene divê em wê ji bîr nekin. Bes projeyê ku tu dibêjî ê me li cem me wek encûmen wexta em erd dikin di UN bi UN re yanî bi munezematê di kampa de dijî tên kar dikin. Bêhtir em ard dikin ser wan meşarî'ê piçûk dest pê kin ji bo bêhtir aîlat firetir bibin. Wextê projeyekî mezin bê ew hinakê divêt stratejîk wê şerîk heye, şixulkî wa heye, karekî dî heye wê piştî vê penaberiyê çi bê, kengî ev penaber veger nekarin vekin. Bes ya muhim kiçi em karibin mesela em bi meşarî'ê piçûçik di hundir ve kampa de ava bikin. Bêhtir çimkî xwe pê îdare. Helê de. Yanî projeyê piçûçik ava bibin di Herêma Kurdistanê de. Yek maldarê Kurdistanê karibin va proje bikin xelkê cem xwe îş bikin û hikûmet jî kê wa temwîl bike ji bo ku îş vebê ji bo Herêma Kurdistanê jî û ji bo penabere jî. Û ya dî jî munazamatê werin jî kê bi dêla werin îhsayiyata çêkin û werin dîrasata li ser me çêkin ez hêvî dikim çê vekin. Mamoste demê me nema bi kurtî bi sîçirkî de gotina tê dawî. Ez hêvî dikim ku em çavê me ne li avakirina xwe li Herêma Kurdistanê bê wek penaber. Ez hêvî dikim çavê me li vegerê bê, li ewde île li welat bê bi esra wext yanî wek bi lez em vegerine welatê xwe çimkî penaberî bi xwe mişkile ye. Mamoste wiha ji rewşa wê de heye, rewşa wê de kê baştir e ji aliyê kar de û bêkariyê? Ez ne ji bo kar tenê dibêjim. Divê çara siyasî li wê de hil bibe ku da milet emanê behsê. Heger eman çênebe li wê dirê em nikarin vegerin. Divê çareserîk dewletê mezin ê ku çavdêrin ser Sûriye bi taybetî Amerîka û Tehaluf Duwelî di mentiqa Cezîrê de Emanekê çê bikin xelkê bihmênin ji PYD û ezlamê nîzam û karibin xelk vegerê malê xwe û ew hêviya me mezin e ne hêviya me çavê me li konkî bê yan silek wezaretî bê yan wek xelk ser me bêjin parçe ke miletê Kurd û Sûrî axê bixwin xwe daîşê mêr in jîr in zîrek in kar dikin ji kar xwe nedane alîkî. Mamoste Idrîs axaftinek tê dawî. Ez bi hêvî me çi kesê me yê ê rojavayî ê vê de ê dewlemend be yan ê wesat be ge karibe ji ber ku rewş xweş bûye karibe tiştekî bike her kesek deh kesa li dor xwe bişorîne mişkile namîne ez dibî wilo dibînim ê min. Belê. Berêz Baz axaftinek tê dawî derbarê babeta me heger hebe. Belê spas ji bo te û mêvanê te. Bi rastî hêviya hêviyek e. Yanî hêviyek ku destpêkê di hêviya vegerê ye ji me tev arin, tev divegerin welatê xwe me ava bikin, welatê xwe ava bikin. Hêviya din ku bi xalê me gotin ku rastî desthilata Herêma Kurdistanê karibe biryar nabistîne û karibe demekê wek destnîşan bike ji bo karibe biryar mijarên û problemên heye ku penaberên Sûrî re çêdibin yê Rojavayê Kurdistanê çareser bike. Bi rêya yasayekê re wê çêtir be ku di riya rêxistinekê re an partiyekê re bê çareserkirin û carek din spasiya we dikim. Belê gelek spas. Belê temaşevan hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe. Dawiyê de spasiya mêvanê xwe dikim. Her yek ji berêz Fêsal Îsmaîl endamê Desteya Rawîşkarî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, her wiha berêz Îdrîs Abê ku bêznisvan e û xwedanê kar e li Herêma Kurdistanê, her wiha bi riya Skypê ji Tirkiyê Baz Begarî çalakvan tu bi me re bû. Gelek spas ji bo amadebûna we hemiya. Berê temaşevan hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekek din û babetek din bimînin di xêr û xweşiyê de.